Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em hûn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku bernamê Êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin. Em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e. Bo yekê li vêrê giftugoyek bête kirin. Çi ew giftugoya ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi bizanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz ev rû kem rabûyne mêvandariyê mamostayê zor hêja mamosta û endazyar Milet Salim rêveberê bajêrvaniya Rojava il Dihokê. Babetê me ye ev rû ke anehiya Xwedê dê girêdayî bîtin bi karê vê bajêrvaniyê ve, sinûrê vê bajêrvaniyê heta kîrê ye, karê wê çawa ye, ew projên vê gavê di bin qonaxên çêbiçêkirinê de çawa ew proje bi rê ve çin, Em ê behsê wê çendê jî kên ka qeyranê çend kar tê kirine li projeyên vê rêveberiyê kiriye bo yekê ku xelk em bêjîn bêntek bûyîne yan heta dawiyê çend ku qeyran çêbûye û proje bi rê ve naçin û pareyîne. Heman dem de em dê behsê rêja keskatiyê û hebûna zêdegaviya li sinorê vê bajêrvaniyê kên. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin. Hînê nêja jî şên bi rêya wan ji mare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pirsyara hewê bî dêgeyte mamosta. Lê ez daxwazê ji cenabê we dikim her kesekê peywendiyê me diketin bila ew bîtin yê bi sinûrê vê bajêrvaniyê ve girêdayî bo yekê ku xizmet bête kirin heker gil û gazindek hebît heker têbîniyek hebît ser karê û heta dawiyê bila ew bîtin yê bi sinûrê bajêrvaniya rojava ve girêdayî bo yekê em bişên duristahî bersivayî bideyn. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara badînan. Zor spas bo vê çavpêkeftinê û vê derfetê. Zor zor spas. Mamosta heker em destpêkê behsê sinûrê bajêrvaniya Rojava li bajêrê Dihûkê bikin bo yekê ku wekî ku me jî gotî bîner jî bizanin ka sinûrê me kî ye li dîfwî sinûrî em peywendiya wergirîn. Belê sinûrê me dest pê diketin ji ev rîbarê ji ser de Dihûkê tête xwarê. Belê. Tête Sîkê û çîte evê heta dimayîka wî tête Şindoxa, cisrê Şindoxayê nû ke. Ev ê li dev mat'ema şindo xwe bêjî. Belê. Rexê rojhelat belediya rojhelat e. Rexê rojava belediya rojava. Ji rexê dî jî heta bêjîn sêriyana Aloka ye. Dîsa Evro City tabiî me nîne. Heta hidûdê me heta Evro City û ji kê kêvila jî cizekê biçîk tabiî me ye û zirka ye axir hidûd û cizekê biçîk ev ê dikevte vî rexê cada sîhmitrî yê kêvila dibijinê ew jî sinorê me ne. Ji vî rexê jî tehdîdkirî ne bi çiyay ji her du rexê dibêjin şîmal û cinûb o. Zor baş. Mamosta wextekê de me hema êk bajêrvanî hebû, bajêr serokatiya bajêrvaniya Dihokê û xelas. Me ne rojava hebû û ne rojhelat hebû. Vê gavê ev her du kên dijî lê zêde bûn û ev jî em bêjîn bûye belku heta gelek ji caran dihête gotin ji layê hawlatî ve dibîştin boçî zêde bûn ma êkî her karê xwe dikir û heta dawiyê Cenabê te wekû endazyarek li destpêkê paşî wekû rêveberê em bêjîn vê bajêrvaniyê. Tu dibînî zêdekirina va bajêrvaniya ser kertê Rojhelat û Rojava xizmeteka baştir bo xelkî kiriye yan jî ev wekû rêveberî bargiraniyek kevte ser milêt hikûmetê? Nexêr ekîd te baş baş bû eve bûyne du rêveberî ji ber ku zirûre bû bîte du rêveberî. Aslan xwe ferz kir bite du rêveberî. Çimkî wextê belediya me tenê Êk riya sehey û li senterê sîkê bû. Belê. Hingî êk bû, taban hingî jî eqsam hebûn bes ne bi vê desthilatê. Hingî neçiya hind xizmetê bike ji ber bargiranî gelek li ser wê bi xwe bû. Yanî hindek cara îhtîmala li derê hinde xurfa te dîtiba ev ê ti me xasyet me şerîa bêjînê ti îcaze dibîna a yanî dibû sira hawlatiya. Yanî cîhetek tenê neçiya hemiya bi rê ve bibetin. Ji ber hindê gotî heke em bikeyne du bajarvanî yê di vî rexî cida û yê di vî rexî ev lûdê li ser belediyê dê teqsîmî du keyn. Û fi'len jî welê hat. Nûke miraci' nûke em ji rexê xwe û belediya Rojhelat li rexê xwe bi zor şoliyê radigihin. Bi zor şên wan hawlatiya hemiya meşînin rojane û miraci'ê têne wêrê. Eger ev hemî lûd li ser dayrekê ba ekîd heta nûke ev e bije ji 2012 were Duh gelek berfirehtir a lê hatî. Eger heta nûke ev çar sal e jî li ser ban û her êk dare bo ez bar dikem îhtîmal e hindek hemî xurfa de bîte sira nûke. Zor baş. Mamosta ji layê proja û xizmet kirinê ve bo xelkekî me wekû bajêrvanî proje hene di vê qeyranê de ku vê gavê li bin qonaxên cêbicêkirinê bin yan em bijîn heta berev qonaxên dawiyê ve hatibin? Proje nûke yên teyên taban proje Di bîdayetê wadih keyn kengî rast ceyne. Belê. Bîdayeta qeyranê ku li bîdayeta sala 2014 taban bêje. Li nîva sala 2014 ev mesela DAIŞ û ew hatî bes û nemana budceyê û heyva nemana budceyê hebû. Belê. Ji ber hindê êk projê sala 2014 jî nehatiye bi bajarvaniyê. Ez bijim bo çi dewayê diyê dixedemî jî. Tenê proje me hebûn evê 2013 muwafeqe li ser hatîn. Vica hindek ji wan dimahîk hatibûn. Hindek ji wan îhtîmalet nîvî bibûn. Herêkê bi nisbe hindek yê li def me heyn. Herêk hindek 20 salê û hindek 10 salê û hindek 30 salê hindek jî 100 salê bi dimahîk hatibûn 2013. An ku ev proje nûke mayne qonaxa cêbecêkirinê de hatine rastandin ew newê têştayê 2013. Ji 2014 û 15 û 16 çi proje nebûyne yê Wezareta Belediyatê û ne geşepêdana herêma. Tenê proje êne encamdan nûke ew in ew ê li ser pêşîna berdewam ya belediye an ku silfa silfa belediye evo siyane pê tête kirin. Yanî ke ev silfa hatiye texsîskirin ne bo proje hatiye. Ya hatî bo siyanê, siyana proje bo Çak vekirinê. Tiştekê biçîk bitin. Belê. Bête kirin. Xirab bibîtin em ê wî çêkeyne. Çê çê bikin belê. Tiştekê wisa yê basît nebîtin. Ema projeyeke ku tu navê projeyek de yê çi proje tosa nînin. Projeyên biçîk in ev ên ser silfa siyanê têne encam dan. Zor baş e. Yanî em şên bêjîn qeyranê wekiriye mamosta ku em bêjîn em desta da pêlîn yan jî nexêr em bajêrvanî ne me alavên xwe hene me endazyarê xwe ye me fermanberê xwe ye heta hedekê em ji gelek rêveberiyên dî baştir bîn em pîç pîçe karê xwe bikeyn. Nexêr qeyranê wel me nekirî em bi rastîn bilekis qeyranê wel me kirî em pitir şûl keyn. Tehedayê bikeyn. Taban. Zor. Heke qeyran neba ev şûlê em nûketkeyn da gelek sanahîtirê te kirin. Da bîte proje meselen heke şîna em dibêjîn li gundekê wekî maltayan masîkê rabîn pinya bikeyn û vî şerî çêke û vî pêle hema bi hemî bi êk car da bite proje ku da bi rêve çitin û bêy sergê jî. Nûke em mecbûr în fir fir e. Ev e ji vî fertir e, evî li ser siyanê çêke. Ev e ji êdî fertir e. Hemiya kitkite bînîn û kitkite qirarê li ser dayîn ev e ji vî fertir e. Ji ber hindê qeyranê ya wel me kirî em mecbûr în pitir şol keyn. Lê întac taban wekî yê berê nîne yê berî qeyranê. Bes keşol em pitirê şol keyn bes întac taban yê berî qeyranê adaf bûn. Zor baş. Mamosta her projeyekê tête çêkirin taybet em bêjîn demên wekî vê gavê de û qeyranê û nebûna para 2014 heta vê gavê ev qeyrana hikûmeta Herêma Kurdistanê kevtê de dê pisyar hête kirin şilayê xelkî ve dibêjtin kertê taybet di va proja de xûl kîra vî vê sohbetê xirekî dibînît. Hewe destit gel kertê taybet yan em bêjîn hizrit gel kertê taybet heye ku bête di nava karî de heker her çi nebîtin em bêjîn wekû qer kar biket yan heta belkû hindek hebin wekû harîkarî jî heqîqet yanî kar bikin. Me tiştekê wisa heye yan tenê em li hîviya hindê ne ku budca hikûmeta herêmê bête dabeşkirin ser va wezareta paşê em dê karî bi duristahî keyn. Belê kertê taybet wek şinaviyê diyar taybet e ewî adeten kesa ve girêdaye. Kesa ve girêdaye. Wextê em me bi xwe pare nebit ew yek taybet bîndin çi faydeyî naket mecbûr nîne bêt gel meşûl ketin. Çend şerîkatê mehdûd nebin berî dibêjin berî qeyranê ev halete hebû keremî kertê taybet bû aslan hema mesela Bajarvaniyê serperiştî dikir. Belê projên wezaretê projên geşepêdanê hemî kertê taybet bû muqawilat bûn û îlan bûn û da bû muqawilekî kevetin da şûl ket tenê me serperiştî dikir. Lê piştî ev qeyrane hatî taban proje neman. Wextê proje neman çi hemî şerîkata xwe sehib kir şûlî. Bi cih hindek rastiyan hindeka ma sehib temamen kir gotiye li vêrê bi rastî min silfa xwe divêtin. Tenê hindek şerîkê kêm nebin û ke halê hazir daxilî bajêrî de îhtîmal e êk du şerîke bin yê şûl dikin deyn wekî tu dibêjî bi qer. Yê şûl dikin û proje berî nûke wekî proje tu yê dikevin bûn. Nûke jî di berdewam in tu şûlî de û bi qer yê şûl dikin. Zor baş e. Lê her ez dê bi mîn me bi gazinda xelkî ve yanî proje dê çê bîtin bîtin gelek cara kompaniye çêketin mamosta. Dê bînî çend wext ser wî projeyê ve neçû. Nimûne cadeyeka tête çêkirin û heta dawiyê cade çend kîlometre û çenda fireh û çenda dirêj e. Çend rojek yan çend heyvekê kêm ser wê cadê ve çûn, dê bînî li erdekî derizî yan qêrê wê rabû ve û heta dîmayê. Me wekû Rêveberiya Bajêrvaniya Rojava li Dihokê. Dîvçûneka hîr li ser va proje heye rast e ve kertê taybet ê çêkirî parê xwe wergirtî. Me dîvçûnek bû heye ku em bizanîn bo çî welê hat, eger çi bûn, em dê vî belênderî yan vî em bêjîn vê kompaniyê siza deyn yan hema dê dîr keyne ji karê xwe çinku eve nebû carek û du evî wekirî tiştekî wisa me heye. Belê hemî proje wextê dibite muqawile adeten projê di me yê di rêka li bajarvaniyê me salek ku hey îstîlama bîdayî dê te kirin di mahîka meşrû xilas dibîtin dê îstîlam bîdayî yê te kirin. Piştî hingê bi salekê şnîka îstîlama nîhayî dide. Pareke muqawilî nisbek rêjeyek ji wî parê muqawilê dê te rakirin dê mînitin. Heta ev sala derbas dibîtin. Heke sal derbas bû careka dî dê lijneka îstîlamê ya bo îstîlama nîhayî yê te çêkirin sehkene projeyî belê careka dî projeyî sehkenê. Evî projeyî du îhtîmalê teyne wextê xirab bî taben. Heke xirab bû yan ji sû îstîxdame hindek fer'a hawlatiyê tu wî fer'î meselen wa bi xwe xirab kirî ceka gelek sebebê teyn meselen yê xanî xwe ava diket şeferê Bilûkê daynê û şeferê lê dayîn bel. Ew haletek ew li ser muqawilî naçitin. Haletekê dî hey fe'len ev an mewadê wî yê bê serûber biye yan bê serûber ya tenfîz kirî ewî haletî muqawil mulzem e çêketin û licne îstîlam jê naketin heta ne çêketin. Eger muqawil ne çêketin parê wî yê li ber destê me li benqê de bi îtîbar me bûne zivirandiye dê ku wî parey li ser hesaba wî çêkin. Zor baş. Ev e şilayê proje ve mamosta. Şilayê em bêjîn îcazet bîna wekû li ser ezmanê me. Îcazet bîna yanî dana em bêjîn moletî bi wekî ku kesanek avahiyekê çêketin yan heta xaniyekê çêket mamosta. Li ser çi binema bo dana projeyên mezin hîn destûriya avakirinê didin? Destûriyên avakirinê me sê corê tenê serekî ku nîştecê ne wextê yekî divêt xaniyekî bi xwe ava Xaniyekî adî çêket. Ew ê telîmatê di xwe yê teyn ku xanî dê hosa bî dê hosa bi di vê menteqê her taban menteqe ji menteqê ferq e. Ev e şari'ê dehî ye telîmatê tî ferq in şê 15 ev ê 15 ji 20 tî ferq in. Mesela evî dê mexzenê deynê evî em nadeynê. Nisbet yêt nîştecê an ku yêt sekenî. Me yêt heyn qit'êt xedemî bêjîn yêt xizmetguzarî. Evan jî dîsa telîmatêt xwe yêt heyn. Evê ke qit'eka xedemî ye dê çêketin binî dê kete mexzen û dikan û tiştê wisa. Li serî de du tabiq yêt şiqa wan mekatiba çêketin. Me yêt heyn jî îcazêt ticarî. Îcazêt ticarî ew in evê dibêjîn otêl û motêl û ev îmarêt li ser şerê ticarî. Ewan ji herêkê rênmayêt xwe cida yêt heyn. Dîvçûn bo vana heye evên ku carna bê te behs lê kirî yên sêyê yanî îcaze we dayê û karê xwe kir piştî yên gihîndê çend dîvçûnekê kin ka dîv van rênmayên hewe evî karê xwe cê bi cê kiriye? Me nûke bi kontrolkirina vî şolî îcazê wextê em îcazê şinîka sadir dikeyin li belediyê em tiyeyne du merhele. Merhela ewil dê birêve beyn bijîne here şolê xwe bike heta Badîloyê. Me licneka hey licna Badîloyê dê çîte pêş ka fi'len evî Ew çêkiriye, ewa wî teqdîm kirî an ne? Heke ew bîtin, çimkî ji bo dîlê ew esasî ye diyar e, dê şinîka merhela duê sadir bidin. Merhela duê ku îcaze kamil dê sadir bîtin û dê şolê xwe temam ket û digel hindê jî dîsa berdewam licne meyêtheynê dîvçûnê derdikevin û bo kontrolkirina vî şolî. Zor baş. Mamosta em dihîne ser xaleka geleka giring ew jî rêja keskatî ye. Heger em sehkeyîne sinûrê bajarvaniya Rojava û heta dawiyê bîtin zorbeya cihên wê deşt bin. Yanî bo keskatiyê dibît pitir derîve hebîtin ku mirov keskatiyê li van ciha çêketin heqîqet çêket neyê çêkirî çêket. Bo çî rêja keskatiyê li sinûrê bajarvaniya Rojava gazinde lê tête kirin. Hind nîne hindî pêtivî û sereray vê deşta mezin a li ber sîngî. Ew xwe kerê je, eger em bijin hema nizbe hesab kein, nizbe ya baş e ya keskatî. Dîf avahiya û akincî bûn. Ez bijin nizba keskatiya hatiye çêkirin, yanî ev hedîqe ye, deşteke ya berda ye û tasmîmê ji da hedîqe ye, bes nehatiye çêkirin, nehatiye çandin. Zor baş e, merem ew e ku heta vê gavê nehat, yanî tu li cihekê bilind sehkeyê, tu dê bînî ev hemî deşt e, Tu keskatiyê zor kêm dê bînî yanî. Wek tasmîm, rêjeya guncaye ya baş e. Wek tasmîm heke tu sehkeye ser xerîtê. Belê. Ev e xedra ew, ev e xedra e ya baş e. Bes nehatiye çêkirin ev rêje. Ev e jî ji ber ku xwe berî qeyranê jî ew parê bû dihokê dihat yê mehdûd bû. Çawa yê mehdûd bû hind bû ka dê têra cadê tu wê ket yan ne. Axleb jî wextê Ê tu dibînî xwe li berî qeyranê jî xedre li Dihokê hatiye kirin serava projeyên hosa? Li berî qeyranê jî, li berî qeyranê jî xedre her li Dihokê hate kirin û em her gazindiya ya Dihokî ya her kevin de eve ye ku parê tête texsîskirin bo Dihokê yê kêm e. Û fi'len jî ew parê hat bi zor têra hindê dikir em cada çêkeyn û em negehiştîn cada jî em ya çêkeyn. Cadê di nûkeyê vî gavkê tu dibînî li mesela li Maltayê dibêjîn li Masîkê li Şaxkê me gelek cadeyê tey nûke li senterê bajêrî ne û ax in hêjta. Îca taban tiştê heyê fer û yê heyê fertir wekî em her car dibêjîn. Wextê ew pare dihat yê fertir cade ne carê ez cadeyî bo xel bo xelkî cadê çêkem paşî behsî keskatî û hedîqeyê bikem ferê wan madem çim hedîqê çêkem û kolanê tu ax meqûl nîne. Zor baş e. Ekîd wisa e. Cihê hatiye terxankirin bo baxçey xelkeke bêjî din. Cihê hatiye terxankirin bo baxçey û di ser xerîtê jî de belê gotiye ev cihe keskatiye. Xelkî jî bi merema keskatiyê û şirînahiya wê keskatiyê çûye li wêrê parçe zeviye kiriye û bi xwe xanî lê çêkiriye û heta dawiyê. Dem hat û dem çû ew cihe bû avahiyek. Ew cihe belênderek yan heta dawî yan projeyekê Hikûmetê heta dîmayê keftê ev tiştê wisa heye mamosta yan jî ev e xeyaleke xelkî bi xwe çêkirî? Xêr ez dibêjim xelk taban xelkê me wextê qet'ekê dikerî dersingê xwe berdayî dibînit hesab ket hedîqe. Belê. Ev hedîqe wî pirsyar nekiriye. Aslan nehatiye belediyê bêjit ka ev e hedîqe ye an xedemat e an qet'eka ticarî ye an çi bidin. Hema li dev xwe danayî ev e hedîqe ye. Piştîngê dê diyar bît ne hedîqe. Çimkî wextê ez dibêjî ne ke rêveber jî. Hindî ez li belediyê li 2006 ê were ez teyîn bûyim. Heta nû ke min nedîtiye hedîqek sinfê wê hatiye guhartin û bûye îmare. Min bi xwe nedîtiye. Di ser min re nebûriye ev tişte. Wek muhendis jî heke de ez li beledî de min gulê bidim. Nîne hedîqe bîte îmare ev tişte nîne. Hindek cih hebûyne her wekî ku cenabê te dibêjît xelkekê gotiye ev e baxçe ye û parçe zevî lê kirine lê vê gavê tu dê bînî avahî lê çêbûye, markêt lê çêbûyne, şiqe lê çêbûyne, bilind bûyne heta dawiyê. Tu dibêjî ev e ser niyeta xwe wisa yê kirî yanî kabraya ma yê çûyê kirî yê gotî ev vêrê hedîqe ye ew ê çîtin wî pareyê pê de tu dibêjî mamosta neçî sehkete belediyê bajêrvaniyê ka bizanî çawa? Xwedê ez dizanî min hindî gelek cih pisyar hatiye kirin. Min çi ca nedîtiye yekî gotî mala min ya li filan cihî û li filan erdî û miqabilî min kolana filan e miqabilî min baxçe bû yê bûye avahî. Hema her me gulê dibitinî hedîqa dikene îmare û me çi ca neyîtiye yekê tehdîd bila êk tehdîd ke dibêjit ha ev hedîqe yê bûye îmare. Zor Me nedîtiye. Belê mamosta em dê vê peywendiyê wergirîn vegerine ve timamiyê. Kak Serdar êvar baş. Kak Serdar fermo. Kak Serdar fermo. Aleyküm selam si serên fermo bira. Destpêkê zor spas ya programê te û mêvanê te zor barêz dikin. Zor zor spas bira fermo. Ew dê sebaret pirsiyara we boşî keskatî li baroşkê geleka kêm e. Mesela nefer Rasî Fasî li Efrînê Cemal Selahedîn Eyûbî keskatî geleka kêm e. Yanî ez xwe yê şon kesa me çime girê basê heynalan erdê yanî zengîna dêmî ser Rasî bêtan hemî gulin û keskatî ne canê çêkîrin û yanî çavdaneka baş heye dêmînê yek dê dewêr mesela dê wê ew dîgê paqij ket hedîqa paqij ket dê Kilo mesela av zedê paqij ket heke tu bihê baroşkê amî yanî Belê. Efrî yanî baroşkê am Kak keskatî Serdar. gelek gelek ya Kak, ew Kak Serdar Sebeb çi ye Seyda? belê ma zor zor spas bike. Whatsapp programê te çi? Memnûnê te me. Kak Serdar mamosta milet rêveberiyê bajarvaniya Roj Ava ye. Em bêjîn teqrîben nîva bazarê Dihokê û heta tu çî nêzîkî tenahiyê dibî nêzîkî Evro City wisa û li vî rexê Şindoxa û li wî rexê dijî çiya ye. Yanî mamosta wêrê ve girêdaye ne bi rexê serhildan û beroşkê wekî ku cenabê te gotî heqet em neşên bersiva wê bideyîn lêborînê ji te dixwazim. Mamosta em dê behsê em dê nimûna baxçeyekê înîn ku li dev saha ku em bêjinê gorepana bira heta tu digehiye trafîka zirka baxçeyeke tu wê navê de heye dikevîte destê mirovî rastê wextê mirovê çî dibû zirka. Ez bawerê me ev e sê sal heye yanî berî qeyranê ev baxçe hatiye çêkirin û rêkûpêk û dergehê wî hatiye vekirin baxçekê mezin e rêkûpêk e xelkek qesta wê lê dikin. Dê li nav hemiyê gerî mamosta tu kursîkekê nabînî li cihekê pirûniye xwarê. Dê li nav hemiyê gerî tu cihekê nabînî êk du bitlêt avê jî firoşî te. Em bêjîn wî kesiyê çewêrê demê xwe borînî din. Çêkir dest xweş û xelkek pê keyfxweş heqet şevê jî tu yê re here zor be xelkê gelek xelk wê ne tijî bûwe. Boçî heta vê gavê çi care hewe seredan nekiriye, kesê gazindel hewe nekiriye yan bêjîn pare jî li ber dest nîne ku em vî karî bikîn hinde kursîka çêkeyn cihekê bidayne wêrê bideyne ev kabrekî ku wêrê tişta lê firoşît heta dawiyê xelkek pitir xweşiyê lê wergirîtin. Hindek yariyên zaroka bidanîne wêrê. Ez bijim te baxçe tu behs dikey baxçê kevok e. Belê. Her êk li wêrê heye. Navbeyna gorepana bira û heta trafîkê êk heye. Êkê mezin e. Ew proje her çende wek bajarvaniya Rojava çêkirina baxça nûke me rêveberiyeke dî heye. Serokatiya bajarvaniyê sê rêveberî ne, Rêveberiya Rojhelat e û Rêveberiya Rojava û Rêveberiya Park û Baxçan. Ev e tabiî wê ye ev şole. Bes ez wek yê muttalî ser mewzûî ez dê cewaba te dem. Ev baxçe hatibû bi dimahîk înan teqrîben ez nabêjim hema di gel qeyranê bes çi hosa berî qeyranê bi dimahîk nehat. Û wekî ez zanim wan li ber bû kursîka belav ken li wêrê kursîka danin û hindek elabê di zaroka. Lê piştî ev berî ev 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 plana wan ser bigirîtin ez bijim qeyran hat ew jî ji hindê ez tesewir dikim ji hindê dimayîne rastiyay ji ber ku nûke serahet wextê hindê nîne. Belediye bi vî parê kêmê bû têtin şnîka el'aba bi kirrîtin û hindek kurçike û boxçekî ji ber ku tiştekê yanî parekê dihête sarfkirin û me'l-elem hinde tiştê diyê tên gelek fertir jî. Zor baş. Ez dê êk pisyara dijî li cenabê te kim sebaret baxça û keskatiyê lê ez dava peywendiya wergirim paşî dê vegerime ve. Elo êvar baş. Kak Segvan fermo. Kak Segvan. Elo. Fermo bira. Demê baş mamosta. Baştir ser çavên me. Em xêra dina mamosta dikin ku Zor zor spas. Memnûnî te me. Me pisyarek heyî sebaret Fir'et Makayê. Xanî me dikevte ber şareyê me seredana mamosta kirî. Belê. Yanî me tasmîma berê xistîn yanî xanî me xit kevte ber xwe bostek namîne. Belê. Û ne te'wîzekî dene me, ne dijne me xirab ke, ne em şêm xwe firoşî, ne ava kein, çare dikevte yanî xwe bostek namînin. Û em ê dimayne hilawîsî yanî Kevîte heta kengî wisa kevîte se ber kîş cadê yanî ew cadat nîva maltaya ra çi dibû cada zerqa? Belê nik me nik medrese nîva gundî malta îslam. Belê belê belê. Medrese çi? Medrese û em bêjinî nîva gundî malta îslam ew xwendingeheke dikevîte nîveka Belê belê. Ku hêjta em bêjinî gund. Belê. Belê hema navbeyna wa şerada û heta nûke ma hosa. Belê. Zor zor spas bo te kak Sekvan. Em dê ser wê cadê jî pitir rawestîn. Belê mamosta. Ez berî pisyara kak Sekvanî bigihînme cenabê te. Min her rêveberekê bajêrvaniyê îna bît û her carekî jî min îna bît. Heqîqet min ev e wekû em bêjîn pêşinyar gehandiyê. Bîtin wextek bêt kar ser bête kirin û bibîte cihê destxweşiyê bo me û hewe hemiya jî heqîqet. Bît hindek welatên pêşkeftî heger kesek xwedê zarokekê bidetê çi kur bît çi kiç bît. Dibiştî here darekî biçîne, bo yekî ku tu wê darê çavê xwe bideyê çawa tu çavê xwe de zarokê xwe. Li hindek welata hosa rêja keskatiyê zêde bûye bi egerê peydabûna zarokê. Yanî wextê ez darekî biçînim ez ê hizir kem ku kurê min kiça min ya digel vê darê jî ev e ew dare min bi roja bûna wê min ev dare çandiye. Hewe carekî Hizret wê çend dane kiriye û ez bawer nakim jî xelk teqebil neke. Çimku tiştek zor besît e û ew roje jî bît bo her babekî rojeka keyfê ye, zarokek bû ew heta dawiyê. Hizreke di vê çendê de hatiye kirin ku em bêjine xelkekî û ser heta bikeyîne erk jî. Nisbet belediyê adeten çandina darê ke çandin Belediye dibijîn senterê bajêrî. Xwe li be dergehê xwe biçînî. Belê. Be dergehî bît, li kolana Ya me li cîrana senterê bît. bajarî. Bo me pitir ya muhîm e me em cihê wî tehîekên ku darê biçînîn. Ne çandina darê bi tenê ema darê di vêre rakeyn û xilas. Yanî heke min hedîqe meselen ke beled dibijîn midîriya hedayîqa heke baxçek çê kir û rast kir û dirist kir ew ê bi xwe meştela hey çêt hinde şitla jî te raket. Yanî bo me hind hind ev tişte yanî Gelek dibijîn zehmet nîne ku em rabîn ser hewlatî ferz kên îla dê tihûkê he. Bes îhtîmal e ev fikre li xaricî bajêrî ya nacih bîtin heta hedekî. Meselen li ber lêvê cadê di xaricî bêjin li filan manteqê dê. Cih me yê teyîn hema dê çî dare çînî. Hema darekê, kajekê, tiştekî biçînî. Ema li def me cihê mehdûd e yan cezrawasatî ye, newekê darê ne her dareka bidin. Îhtîmala wî ew dar nebit hema. Dibêjin li hedîqa dîsa dîzaynek bo tête kirin ji layê wan muhendisên mîmariyê teyîn dîzayn bo tête kirin ev e ev newê gulê ev e ev e ev e meselen li zawiyê dar. Dîsa heke hedîqe dê çêketin rêveberiya me ya hedayîqa. Dê siyacê tu wê çêket, teswîye ketin, dê keta malik rexa, dê frîzeyê li nîvekê çîndin. Ev li vêrê gelek bi wabsanehî ye ji ber me ji tel wa bi xwe hey, dara jî biçînin. Ji ber hindê hind mişkîle nîne ku em şên bêjin ku da hizir tê de bikên xelkî ser arastîn çêkin. Zor baş. İnşallah paşerojê bêt me proje û sahibîtin. Mamosta, Kak Sekvan behsê xaniyên xwe diketin, bêjtin Maltayê bît eve kêşa gelek ji xelkê Maltayê bî cadeyeka hey Li dev panzîxane em bêjîn we her du panzîxane binavî û trafîkê wisa têtin bêje ne ti nîveka Maltayê re çî ku em bêjinê Malta gund yan Malta Îslam heta dawiyê têtin çîtin li cada rexê dî derkevît ya zerkat bît cût seyd bît yan cadeyeka zor berfireh bît. Rêjeyeka geleka xaniya dikevîte ber heqîqet û dibît xelkî geleka ava kirbin jî. Çi dê bû wêrê hête kirin? Dê çawa ev xelke rakin? Çawa êk hemî xwe bostek jî bû nemînîtin? Dê çi tewîzek, tiştek dê bû wî hebît? Şên bên dawayê bikin bo yekê ku tiştekî wergirît madem xaniyê wî bê ser û ber e. Neşêt ava ket, neşêt çi lê biketin. Bica ev xaniyê kak Segvanî me nezanî ka berî du hezarê ye yan piştî du hezarê ye, ka wereqa 120 ye, wan bijîn wereqa 120 heye yan nîne. Dê bijîn eger hebî, Eger wereqa 120 hebit ew adî çê çêtin teleba topokirina xaniyê xwe biketin ji lijneka bilind ya li muhafizê hey dê teleb ket xaniyên bête topokirin ew dê tehwîl ketin bo me li belediyê me dê licne çine pêş fe'len ev e dê mufatiha dairê ti me'nî ken av û kareba û îştîraka wî çitek dizivirîte kîş salê piştî bo bawerî çêdibit ku ev e berî sala du hezarê ye ji ber qerara perleman ya pey ev ê di berî du hezarê hatîne avakirin bo bêne topokirin. Piştî ev lijnetgeh te qenaet eve berî 2000 ye dê bêjtin vê tapo bitin. Eve xetway. Wextê gotî vê tapo bitin dê êne ser sehkenê bêjin wekî wî gotî xirt kefte cadê. Wextê xir kete cadê wê gavê hikûmet mulzem e wî tewîz ket qit'eka dî. Qit'a wî dê jê wergirin dê qit'eka dî denê. Eger evî wereqa 120 nebitin evî haletî dê hesab bit mutecewizê piştî salê 2000 ê evê nî Çi qerarê nî pê nînin ku em çawa serederiyê digel bikin. Tenê heger em bijîn wekû razîbûnek dê digel hête kirin. Yanî heke razî bû rabûytin kojmekê pare yan parçek zeviyek tiştekî wisa wekû her zêdegaviyekê dê serederî digel hête kirin. Me heke wereqa 120 nebitin taban bû nayê tewîlkirin. Bû nayê te tapokirin çi şikle û nayê te tewîzkirin jî. Lê tenê dê mîn te wisa yê gelek heyîn hilawîstî ji ber wî Serpêçiyek an zêdegaviyek niya kirî. Piştî vî ev serpêçîke kirî yan ev zêdegaviye kirî çi qerarêt nî nînin yê perlemanê jî pê nînin. Axir êk ew e ya bêjtin evê berî 2000ê bo tapo kin yan jî Hindek kes hene mamosta milet, hindek kes hene, hindek mal li wêrî hene. Ez bo çî nimûne dibînim û bêjime te hindek hene çimku ez xwe jî heqet xelkê Maltayê me û jî yeke min li wêrî birî heqîqet yanî çûye li dîv nexşê bajêrvaniyê bi xwe xerîta xaniyê xwe danaye û li dîv wî dîzaynê ku hewe dayê li wêrê ava kiriye. Lê ev rûke em bêjîn hikûmet e yan bajêrvaniye ku heta di dawiyê dibijîtin cade dê xaniyê te çend metre yan em bêjîn nîv metre yan heta du metre sê metre çend metre dê kevîte li ber. Ev ew e yê ku ji layê bajarvaniyê ve mûlet bû hatiye dan û çûye dirist dahî li dîv bajarvaniyê karê xwe kiriye dibîtin hindek xwe li parça zeviya xwe jî dabîte cadê yanî hêla bî çimku berî nû kezê degavê bû piştî bû hatiye tapokirin ew hata tapokirin ya ku nekevîte cadê. Mesîrê vî çi ye? Ev haletê tosa taban îtîbar nabin tecawuz. Çimkî belediyê masterplana xwe ya tehsîn kirî. Yanî îhtîmala masterplan guherîneka lê kirî. Belê, guherîneka lê kirî ew jî yê keftiyê. Gelek baştir lê bêten yanî taban te dîraset cedwa hey te ya hey wextê tu dîzaynekê diguherî lê sehkeyê çend fayde hene vê vê guherînê û çend xirabî hene. Îhtîmala ev e hemî ve fayde bîtin bo xelkê menteqê bi xwe bo bajêrî hemiyê tenê du sê xaniyek mitezarar bin. Ew jî ji ber ku ne tecawiz in, ji ber ku em ê çûyn xaniyê wî me bi xwe îcazeya dayê û me dîzayniya guhartî, adeten ev ê tosa di mustefîd in û di xisaret nîn in. Belediye yan tewîz diket bû eger ji rib'a qanûnî borit eger qit'a wî gelek keftê ji rib'ekê pitir bikeftê dê tewîz bit qit'eka dî yan jî eger heta rib'ê bitin bes ew cade tehsîn bû şari'e meselen 6 mitir bû bû 12 mitir bû gelek baştir lê hat. Bû baştir lê hat şari'î fireh bû wê gavê qanûn in qanûn rêkê nade pê ku bête tewîz kirin çimkî dibêjinê rib'a qanûnî eger rib'a qanûnî wextê tehsîn dikevtê. Li demê dahatiyê bernameyê em dê behsê paqijiya bajêrê Dihûkê keyn û pak ragirtina bajêrê taybet ew ê dikevîte bin sinûrê bajêrvaniya Rojava. Em diçîne navberê û vegerêne ve temamiya bernameyê. Digel me bin bîneran piştî navberê em ê digel we. Mizgêniyek anî ji kompanya Amsterdam. Her hawwelatiyekê mobayleka ji jorê Amsterdam bî wan bikirît dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirît. Her mobaylek yan ekseswaratek li dev me bihête kirîn dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyarî jî 20 mobayl ji marka Amsterdam bî wan. Trombêleka Keya Kares ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Demê ji vanê pişik kêşanê destpêka salanî ye. Vê delîvê ji destê xwe neke qesda kompanya Amsterdam bike. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerana hebû temamî. Belê mamosta em dê li vî demî êkiş tewera behsê paqijiya bajêr dikin taybet ew ê dikevîte sinûrê bajêrvaniya Rojava. Boçî bajêrê Dihûkê gelek cara li gelek ciha belku hesîdî pê tête birin bajêrekê paqij e û paqij ragirtiye û heta dîmayê. Sirra wê çi ye ku wisa paqij bî? Gelek tiştê dî belku gazinde lê bête kirin. Lê bajêrê Dihûkê bi zemîr û wijdanane heqîqet bêjîn xelkek dest xweşiyê li hewe diket û xelkek bînîtin cihê serferaziya xwe û bajêrvaniyê jî. Eger çi ne? Ez çi bêjim eve bû du sê egerê di serekî dizivatin paqijiya bajêrî. Yanî ya yekê nûke xelkê bajarî bi xwe ez Zor giring e. Xelkê bajarî bi xwe gelekê harîkar e bo vê bo vê vî tiştî. Yanî em bînîn nûke li ser cada eger êk seyarê de tiştekî pavêt yê boye tiştekî bi şerm. Yanî şerm diketin. Ji bilî ku bête eqobe kirin, ji bilî ku beledî bêjtê bo çi an mirov bêjtê te bo çi ev tişte havêt. Ya ji min ve ya wel me xira hatî xelkê dihûkê şerm diket ev xwe eke kes hema şerm ji eyalê xwe diket gilêşekî pavête ji derve. Ev e nuqta serekî ye. Nuqta dî dê bêjîn dîvçûna bajêrvaniyê bi xwe û bi cidî werdigirit mewzûî. Û dîsa nuqta sê ya ji min ve piştî bûye kertê taybet ku bi vî karî radibitin baştir e lê hatî ji berî hingê. Wextekî heqîqet em bêjîn destê belku bajêrvaniyê bi xwe dabû hinde roja da hêt gilêşî raket hinde caran ne tato heta dawiyê xelkekê gazinde dikir lê piştî bûye kertê taybet ew jî kartêkirina xwe heye. Mamosta. Tewerê zor giring û bi xelkî ve girêdayî, zêdegavî ne. Dibîtin sinûrê bajarvaniya me heqîqet zêdegavî hebin yan jî bi şêweyekê pirto belavetir hebin. Sinûrê bajarvaniya Rojava li Dihokê zêdegavî çawa hene? Em zêdegavî taban rêja sed sadê ez bar nakim bêne kontrolkirin dê her hebin. Bes eke em miqarne kîn gel salê di borî gelek baştir e nûke rêja kirina zêdegaviya me el elem hema dibêjin di va du salê di borî de wezê xelkî gelek bertengavtir e lê hatî lê rêja zêdegaviyê kêmtir e û wekî ew datayê digehine me û ew melumatê me heyn rêja zêdegaviya li bajêrê Dihokê bi şiklekê giştî gelek kêmtir e bi miqarneten bi bajêrê diyê di herêmê. Yanî her çi nisbet gel nîne meselen dibêjin Erbîlê û Silêmaniyê. Yanî Dihok bo vî tiştî jî heta hedekî gelek ya baş e. Her çende kontrola sed salê me got nîne. Zor baş. Em dê vê peywendî wergîn vegerine ve zêde gaviye. Elo êvar baş. Babê Aynurê. Fermo ser çavê min. Elo êvar baş. Elo êvar baştir se serê min. Destxweşiyê li bernameyê te dikim wek bilbil. Zor zor spas. Zor zor spas bira. Min du pirsiyarê ku mêvanê berê fehîm. Fermo. Gege bilbil avakirina avahiya berî çêkirina yanî xedemata biçine war kaya ve çi çi plan nîne bû vê çendê min xaniyekê çêkirî bin villa da heta vê gavê xedemat lê nînin û av û ew jî lê nînin û yanî heta vê gavê çi ev salekê berdê ku sebeb xedemat lê nînin. Belê belê. Boçî berî hingê xedemat naçine şinî ava kirin sekenî lê bête ava kirin. Pirsiyara min a duyê jî bû cenabê Seydaya we. Belê. Saleke ez mame îcaza ya mexzenê ve bêjîn cihekê yê neyê sekeniye belê gotî çênabidin cihê tîcarî nebidin mexzen lê bête ava kirin. Belê. Belê ez bînim ez ger him yanî li nav kolana de tête tête avakirin mexzen û bi rexm jî ve piştî min ava kirî û bînaya xilas kirî her tu êdî di mewqeyê wan de yê rojava bi rexm ve ya hêtî avakirin mexzen û îcazet ya mexzenê davan bînaya xira. Ez hêvî dikim Seyda Bertilê Sebrê bidî û zor spas bo te mêvanê te. Zor zor spas babê Aynurê. Seydevan digel me. Elo êvar baş. Elo merheba. Ser serê min. Tu yê başî bira. Memnûnî te me zorê başim fermo. Bira dest xweş bi bernameyê te. Xweştir bû te fermo. Bira me her li Maltayê parçeka erdî me hey te ez li sed berî 2003 xanî bû. Belê. Xanî ava bû. Belê. Piştî zarbê kesek tê de bû paşî jê derket kes nemaye tê ve. Belê. Wextê Papa hatî seh ema neçûbûn seh kiribû xanî bi xwe de ji dîr ve seh kiribû yê belku rêka seyarê nediçû nav. Belê. Yanî danaye qit'e hema qit'eka xalî. Belê. Rasta Miştelê ye rexê Malta ye ew ciheke yek binê Miştelê. Belê. Li wê rastê ye. Îca ka ew dê çawa çêbînin. Memnûnî te me Seydevan. Zor zor spas. Bavê Aynûrî du pisyar hene em berî beyne em bijîn ser babetê xwe dirêjiyê bideyne zêde gavî heqet min ê hey babet pitir. Lê dibêjtin boçî berî em bijîn rêkê dene xelkî ku xelk avahiya çêket xanî çêket boçî xizmetguzarî bû naçin mamosta ev e muadeleyeke heqîqet yanî em bijîne xelkî ava ken paşî dê bûwe xizmetguzariya beyn yan vêt xelk biçî duristahî akincî bin ku em bişîn şinî bijîne xelkî madem hîn hatine vêrê Em dê bûwe cadê çikîn, em dê bûwe avêyîn, em dê bûwe karevîn û heta dawiyê. Nexêr ya dirêst ew bû şarî biçin, xedemat biçin, bûriya avê biçî, dikare biçit, hemî tişt cahiz bibin, şinîka xaniyê qit'e bêne wezekirin û şinîka xelk bêt ava ketin. Ev e rêka dirêst e. Belê. Û bo belediyê jî li gelek sanahî tir bitin, bo her daîreka dî şol biket li erdekê ferax şîna biçitin nav xelkî de şol diket nav mala de. Bes ji ber ku ev parê me berî nûke jî behs kir, evê bo dihûkê dihat, bi zor têra ka têra dikir an têra nedikir evê avakirî û kevin. Ev taxê wekî Maltayê û Masîkê û dibêjîn Beroşkê û Nizarkê ka dê têra jî nedikir ew pare. Dê ewlewiyet da wan. Evê avakirî. Ew got her çawa bîtin ev hende sala tê ve baştir e em nûke ji cadê tu wa çêkên şinîka biçînekî çêkên ka dê piştîngê bine qit'e û tewzî bîn. Tab'an bi wa çêdikirin vê re nedigihiştin bêne êdî. Qit'e jî bi şêweyekê berdewam dihatine wezekirin di wextî de. Fe heta ev qit'ê ke qit'e li vêrê têla ne wisa bo xaniya ewlewiyet da wan. Ev ê xanî lê ava bo wan çêdikirin. Ji ber ku pare yê mehdûd bû. Me got berî nûke jî ew parê bo dihokê dihat yê mehdûd bû. Yanî em nabêjin pare tab'an heke tu miqarinekê gelek şolê di dihokê de hatiye kirin. Overpasê hatine çêkirin, cotsaîdê hatine çêkirin, meşrûê mezinê hatine çêkirin. Bes heke em berawird kein gel bajêrê dî yê Em dibêjin kêmasî jî li Dihokê hatiye kirin. Herêmê hemî gava gazinda xelkê Dihokê hemî ew e ku çi miqarine digel nîne. Digel Erbîlê rast e paytext e, digel Silêmaniyê çi miqarine digel nîne. Ema ke hatiye kirin e gelek ev hatiye kirin. Heke tu miqarinekê salê Dihokê di van salê ev ê di berfirehiyê de Heta tiştek bihate kirin 2003 û 4 jî yanî. îhtîmal e ew tişt 50 sala de bo Dihokê nehatibû kirin. Zor Em baş. gel vî tiştî ne. Bes em dilgiraniya me xelkê Dihokê adeten ji çi ye? Me divêt xwe miqarene keyn bi her du bajarê dî û ya me jî Em jî ji wa kêmtir ne. Belê. Zor baş e. Bavê Aynûrê her behsê hindê diketin yanî bêjtin heta rêk da min ku ez mexzenê çêkem gelek wext pê ve çû ez salekî dîv vebûm lê cîranê min bi sanahî bêjîtin molet wergirt û mexzen çêkir û ez hindek ciha jî dibînim bêjtin fir'ên we gelek ji yên me biçîktir in mexzen çêkirîne bê Belê, kêşe. mexzena Bîte ve gazinda gelek ji xelkê gelek ev e hey û ez ê muteekid im babê Aynûrê dibêjîn felen yanî ya bi serî hatiye ev tişte. Ji ber hindek guhurîn di qeraratê di belediyê de çêbûn di wextî de mexzen memnû bûn. Li fir'ê îlayê ticarî nebin heke li fir'ê 10 mitrî û 15 mitrî û mexzen bi yekcarî nebûn. Piştî hingê gelek daxwaz li ser mexzena hebû ku mexzen bêne dan, rabû meclis beledî qerarek derê xist her kesê bivêt her kesê bivêt mexzenê çêke li fir'ê heskî bila şeş mitir bîtin. Û ev qerare Çete di warê cîbecîkirinê de bû çend maweyekê dirêj ez dibêjim. Gelek mexzen ava bûn. Nûke careke dî piştî dîtî şiwil xirabtir lê hat. Belê. Rabûn careke dî qerar guhar tev ve. Em di bes li cadê ticarî deyn mexzenê û li cadê 20 mitrî û pê hel yê 15 jî li dîv haletî. Heke ew bin ew 15 hemî bûyne mexzen bila ew jî wergirit. Heger ne ne. Bila xaniyê adî bidin. Li vêrê em mecbûr bûyn çi bikeyn. Me got berî nûke mesmûh bû. Hinde şari'ê 10 mitrî û 6 mitrî mexzen hatine çêkirin. Rast e. Û nûke cîranê wî dê talab ketin. Me licnek çêkir ya muşterek di mabeyna me meselen dibêjîn belediya Rojava û riyasa belediyê û meclis beledî ku her haletekî bi şiklê ferdî li ser rastî ten ku ev halete çawa ye. Eger tu ev ew bi newê tu wextî de îcaze wergirtî Bila şari'ê 10 metre jî nû keyê hin şari'ê 10 metre em îcazê dideynê. Çawa ye ev rexe wî mexzen e. Ev rexe jî mexzen e yê mehsûra meqûlî ne dibêje vî were li dîv telîmatê tinî ava ket naçe bi tu mexzenê çêkê çinkî dê xanî wî kure bîtin. Ew licne wextê çî te pêş adeten sê tişta pêş çav werdigirtin taban licneka fenî ye muhendis in. Bes yê serekî nuqta serekî hemî gava pêş çav werdigirt wextê çi te pêş qet'ekê seht kete miqabilî wî. Û sehtiya te yê bi rex wî ve û sehtiya te yê vî rexê wî. Sêya jî wergirt. Heke du ji van mexzen bin êk ne dete wî jî adeten. Heke êk ji van mexzen bi du ne nade te wî jî. Nade te wî jî. Çimkû dê sê jî piştî hingî tala bêkin. Çimkî pitir yanî kurta wê sê ne li dîf yê pitir çitin. Heke ka du du kîş halete haletê wî jî bi wî hesab. Zor baş e. Kak Seydevan behsê def miştela diketin Maltayê dibêjîtin wextî de wextê ku hatîn sehkenê kadê ev cihe hêne tapukirin yane bêjîn textîtê bîştin xaniyek min heye her li dîr ve sehkirinê gotî eve parçe zevî ye eve ne qit'e ye eve ne xanî ye û ew xwe xanî ye û mirov jî tê ve hene dê çawa ez careka dî zivrîn me ve ku xanî ye eve û xanî ye berî 2003 bes lijnê li hingî gotiye parçe zevî ye vê gavê li ser nivêse parçe zevî. Di nava nexşên hewe de parçe zevî ye. Me bo van haleta ev halete hindek çê dibûn, me gotî qerara parlemanî dibêjit heke berî 2000 bi tapo bidin. Ev halete tosa. Ve li 2003 ye. Ne li 2003 jê nagirîtin. Bes heke berî hingê bidin. Heta 2002 jî hindek wereqê 120 hatine tewzîhkirin. Bes heke qet'e berî 2000 bîtin, bi wan haletê ew dibêjitin hingê jî xanî bû, meselen gelekê hingê dibêjit berî 2000 jî xanî bû, bes hema li cinê hingê nivêsa ne xanî. Bû nehêlana vê şikê, bû helkirina vê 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 mişkîlê. Me ya çi kirî vê gavkê taban bi muwafeqa parêzgeha Dihokê jî ku li cineyekê hat bû teşkîlkirin ji parêzgehê û qayimqamiyê û belediyê ewan qerareka day êk ji nuqta ew e dibêjtin şahida jî şahidê menteqê bila dewrê wa jî qerara li cinê de hebitin. Yani ji bilî vî wereqa 120 de hey. Şahid hebin. E. Û di wereqa daira avê û ya karebê di zivirta filan salê şahida jî digel muxtarî ku bû tewqî ken û ev şahide sîn xwe neve berî 2000 ye. Evê jî tesîra xwe hey û li jine vî tiştî jî pêşçav wergirtin bû nehêlana vo haletê ew jê dibêjin ku Zor baş. bêjine qit'eya ji xesta. Em dihîne ve ser zêdegaviya û li Maltayê taybet taxekê ku navê wî taxê em bêjîn şerîka Pakistaniya ku dibêjinê Pakistaniya. Gelek ji xelkê wêrê heqîqet daxwaz li min kiriye ku ez vî babetî digel cenabê te bêjîn giftûgo bikeyn û hindek ronkirin ser hebin. Xelkê wêrê dibêjin. Em yên salên berî noteyne yan salên noteyne ku em vegeriyane ve Herêma Kurdistanê piştî Enfala û heta dawiyê bêjin em li vêrê akincî bûyne û heta vê gavê ew cihe her wekî xwe ne wekî berê ekîd zêdehî tê de hatiye kirin çimku hewşê wî berfireh bûyne û heta dawiyê. Li vî rexî nexweşxane hatine çêkirin û rexê dî avahiyêd mezin hatine çêkirin û wêre henê gorepanêd tapanê hatine çêkirin û heta dawî yanî cih hatine çêkirin. Tenê hindek mal heyna hêlayne nava çargoşeyekê de û wesa mayne. Çi bi wêrê heye? Boçî hindek bûyne nexweşxane bûyne cih? Boçî ew jî nebûyne tişt? Gozinda vî taxî ya kevn e. Taxê ew ê em bi amî li nav bajêrî yê merûf bijînê taxê Pakistanî. Belê. Ez dibêjim li bîdayetê digel hatina parêzgarê me yê nûke ewan gozinda xwe gehandibû jî. Ji ber hindê cenabê wî pê rabû ku kêşa van hel ketin. Peywendî digel taban serokê bajarvaniyê kiribû ku îlacekê bo bibînin ka dê bi çi razî bin. Çimkî dimayî ku berayîka xelk her em în. Her pismamê min e û pismamê te û niyasêt me ne. Pêdiviya razî bin ser gehina nuqtayekê ku pêt razî bin ew hel e. Çimkî em astan dê bo wa vî şolî kên ku piştîngê dereca du şnîka ku riyê bajêrî can bidin. Ya yekê em xizmeta xelkî nava bajêrî jî daye ew cih. Belê. Muhîm me caba wan firê kir me got hema ji nêzîk bibînîn kit kite xudanê di van xaniya ka dê çi îlac bo bînîn. Me gotî em şîna heke tu mulaheza bikey li ev rexê dikevte bêjîn roj helatê carê kêmtir in şêdî. Kêmtir in. Tiştek xanî ne. Me got carê em li evê biçîk wek tecrubekê bikeyn sehkeynê ka dê çawa hel keyn bo kêşa wan. Me cewaba we firê kir û em gel rî niştîn. Hîn bi çit razî ne, em bi we çi bikeyn dê hîn razî bin. Eger meselen ka çit serê we de ye, meselen ke parêzgeh li gavkê bi we şiqa ava ket, ka Parçê zeviya bide te we. Hemî razî bûn, gotî em Taban evê te hatîn dibêjin 35 şeş xanî ne ez dibêjim evê te hatîn îhtîmala 10 15 bin evê te em gel rî niştîn hazir nebûn êdî hindeka got şolê heye hindeka got ev e yê li wacibî. Muhîm gotî em pêşiyê dijî vet axivîn û em razî ne herêk ji me parçe zeviyekê bidenê bes bi şertekî li nav bajarî bit senterê Dihokê de bit. Me nebene ji derveyî bajarî li feydiyê wara bidene me. Muhîm me pêşniyara wan wergirt û me gihande serokê bajarvaniyê û wî bi dewrê xwe gihande dibêjim cenabê parêzgarê Dihokê û pêşniyareka geleka meqûl bû ez dibêjim da çare jî bitin. Lê piştî hingê ew bi xwe lê vebûn. Xelkê xelkê ew ê hatiye def me, ew bi xwe careke dî hatine def me ve û gotî me hindek ji wan, taban ne hemî, hindek ji wan gotî me min girtî we qit'e da me, em neşên ava kên. Me parê avakirinê dî. Parekî bidene me bo avakirinê jî. Bi cih evî digotî sê deftera û yê dî digot pênc deftera û taban ev e me got cizek ji wan. Cizekî dî yê ji wan dîsa digotî Em ê hesabatê xwe dikeyn min nûke du kurêt heyn û her du kurêt min bi jin in. Bo heke hîn qit'eka 200 dane ma dê çi lê kem? Pêdivî ye her reîs aîlekî hîn qit'ekê bidenê eleq. Muhîm ew xwe ev texa biçîka me gotî ya rojhelatê cadê me wergirtî. Ew Çareserî bi wêrê nebû. Ew xwe nebûne êk reî ku em şêyn bo eleqel hema reîya wan bilind dikeyn û bigihîne tifaqekê. Ew bi xwe nebûne yek rey. Bi rastî me jî li ser vê rê, li vê nuqteyê em mayne rastiyayî û em neçûyn geliyê dî neaxiftîne heta nuqteyê. Çareserî çi ye mamosta milet? Çareserî bi reya min ew ez bi xwe ew ê ez ez tiştê ez pê razî ew di razî bin herekî parçeyek ya şin ve tiştekê baş e çimkî eslan muqterih bû bes wekî em wisa şefehî û wekî me gulê bû hîç tiştê resmî pê nebû dê cenabê parêzgarî bû pê kolê ketin vî tiştî çimkî ewî jî Qenaet vê fikrê hebû. Yanî xwe parçe ser ye jî em bêjîn derdest nebû. Nexêr ne nebû ne xilas bû mesele. Bes manê ew talaba ew dikin lazim e ya meqûl bitin di ew jî bo cêbecê ketin. Eger talaba xwe welê kir gotî min qit'e divêt û min divêt ava ken jî û şnîka min dikir jî yê teyn bidenewî jî her her hewceyî behskirinê naket naza. Mecbûr e bête qifilkirin naza. Zor baş e mamosta. Dayê min berev dîmahîkê ve hat eger cenabê te peyveka dîmahîkê bî tu çê kerem key. Welahi tenê daxwaza min ji xelkê me ew e harîkat harîkar bin digel belediyê xas di va zirofa de. Eger êkî mişkîlek hebet seredana me bike ne bi tenê hema. Gel gel derfet bû çi bû çi cerîdek çû dev çi televîzyonek çû dev. Em dilê xwe de gelekî eciz bî. Belê belê. Beledî bû me çi naketin û kolanêt me hosane û tosane ewî rêkê diyê teyn bila bêtin me bibînitin. Mewzayê xwe bêjtin em dibêjinê eleqel heke an dê şên bû tiştekî keyn yan jî wextê ez neşêm do qenaetê bû çêkem ku fi'len ez neşêm bû te bikem lew ez nakem ne ji xemsariyê em nakeyn. Tenê ev mişkîleya me ya heyî gel xelkî tab'en em nabêjin xelkê me yê Duhokê berî nûke jî me got ji hemî xelkê bajarê dî baştir e û ji hemiya harîkartir e jî bes hindekê teyn em hez dikin ew jî nemînin ku tenê li hîviya derfetekê bin li cihekî pavêne belediyan her daireka dî. Zor baş. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî. Zor zor spas serê sax bû inşallah. Belê bînerên hêja û xweştivî vêre em geştine dîmahêka xeleka Ebrûkeya bernameyê we êvara Badînan. Heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin bin. Mala we ava.